Guhdar û temaşevanên Bûyer FM em xeleka xwe berdewam bikin. Beşê hevpeyvînî ji bernameya Gulava sibehê bo re parve dikin. Destpêka sibê me da diyarkirin ji xwe Weqfa Jina Azad kongreyê xwe yekemîn di 18 vê mehê de li Qamişloyê li dar xistiye. Ta ku em nas bikin ku Weqfa Jina Azad ya ku di sala 2014 de hatiye damezrandin, zêdetir agahiyan li ser karê weqfê û kongreyê wê em nas bikin. Wê mêvana me birêz Roken Xuşo ku ew jî endamek ji rêveberiya Weqfa Jina Azad li Sûriyeyê. Roj baş, bi xêr hatî. Gelek spas ji bo hatina te. Destpêkê em behsa damezrandina Weqfa Jinê bikin, wekû raman û wekû proje. Weqfa Jinê di meha niha de 2014 hat damezrandin. Wek dibêje bi çend jina yanî bi pênc jina hat damezrandin. Wek dibê xebatekî tewasil dikirin bi şev û roj. Meselen karibin wek tiştekî ji jina re biqedimînin. Ji ber ku ew jin bûn dîtin bê êşa jina di civakê çawa ye. Xwestin wek destekê bidin jina di aliyê fikrî de û di aliyê wek dibêjin aborî jî de. Destpêkê li Qamişlo hat damezrandin. Ofîsek biçûk bû. Pişt wê nare piştî kar û xebatê wê destpêkê de sebîner bûn wek dibêje piranî nazarî bûn. Hîn wek mesela dibê tiştekî pratîkî tiştekî wek meşrû hîn neqedimandibûn. Piştî wê nare, piştî wê na piştî ku kar fire bû me katibê xwe li hin bajarên di çêkirin wek Dêrik, Hesekê, Dirbêsiyê, li Kobanê li gelek dema talî de li Tebqa û Reqa jî ava kirin. Destpêkê navê wê na Weqfa Jina Azad li Rojava bû. Lê bi îtîbar em zanin em bi nasnama jin kar dikin. Em ne wek dibêjin herêmî kar dikin ya meselen ser cihkî. Em karibin destê xwe bigihînin çi jinê ku alîkariyê em karibin bidin wana. Ji bo karê me jî berfirehtir bû me navê kir Weqfa Jina Azad a Sûriyeyê. Ji ber ku em hewl didin demê pêş de yanî li hemû Sûrî em karibin alîkariyê bidin jina û em karibin piştre jî em nav biguherin bikin cîhanên bikin. Û nabînin birêz Roken dereng mayî heta nî we kongrê xwe li dar xist ji xwe ev heyama heft sal e hûn kar dikin û yek kongir tê li dar xistin. Rast e ana ew wek di nîzam daxiliya me de di rêziknamê de ew kongrê me heqî her du sala li dar bê darxistin. Lê hin rewşin çêbûn, zehmetî çêbûn, derbas bûn û me xwest giranî wek bêje em zêde ewil şî proje em dest pê bikin, em bigên ka encamê va proja çawan ê, çilo ne, Piştre em karibin kongrê xwe. Dûre me got em kongr derxin cardî rewşên şer derket. Şerê Serêkanî û Tilabiyê Duwan derket. Piştre wêna kir korona hezir. Em her me cehiziya xwe wek dibê dikir û dihat be ejistin. Ana dema dawî di hîjdê meha şişan me li dar xistin. Belê. Jinên peşdarî kongir bûn kî bûn ew jin û hejmara wan çiqas bû giştî? Hejmar me 300 kes dawe kiribû lê ji bo rewşa korona me hejmar kêm kir me kir 200 kes. Jinê goldar lê hazir bûn xwe ew endamê me weqfê bûn teqrîba 150 endamî bûn heme ofîsê me û pê re jî munezemat û saziyê jin ê got têkiliya me bi war ê destek didin weqfê wek alîkar bin pê re ji bo hin proja û hin saziyên jin ê got têkiliya me bi war e. Ji bo ew jî pêşketina projeyê me. Ji hemû pêkhateya amade bû? Hemû pêkhatiya. Wek miştergo jî em naslama jin kar dikin. Hemû pêkhatî cihê xwe tê digirtin. Hejmara endamên Weqfa Jinê çend in? 150? 150 kes. Ji li hemû deverên Bakur Li hemû deverê. Li Qamişlo wek navend û hemû ofîsê wê ne. Di kongir de em behsa vê bikin çi mijarên hestiyar yê jinê hatine gengeşekirin? Rastî anhaka pêwîstiya herî mezin in û ku me kongre li derxist di dema dawî de dema dawî de gelekî mil ana ez karê weqfê wek mişter got jî nezarî û emelî ye. Di dema dawî de em ketin aliyê pratîkî de bêtir. Yanî em ketin ser aliyê proja bêtir. Em bêjin rastî em piçkî dûrî wek dibê. Meşakilê jinê ê ku çêdibin hebûn semîner wek semînerên fikirî wek wek dibêjin aliyê civakî de em piçkî qut bibûn. Hebû lê bes in wek mişter got zeîf bû. Bêtir kar ketibû ser aliyê pratîkî de mistewsefat, rewdat, meselen meşaxilê xiyata çêdibûn. Me pêwîstî dî ji bo em vê kongir hin biryarin giring ji bo jin û zarok taban wek min got jî dest nû Weqfa Jin karê wê nake proje ji bo jin û zarok ne tenê ji bo jinayî jin û zarok. Me got em çawa em gelek karibin biryarin giring di vê kongrê bigirin em bikin tedî hedef di ser du sala re em karibin biheqiqînin em bêtir nêzîkî pirsgirêkê jin û zarok bibin. Behsa girîngtirîn biryarên we yên ku di kongir de westandine yên taybet bi jinê çi bûn? Çawa ê herî girîng yanî ê girîngî ku tê dihatin em bêtir çawa xwe nêzîkê jina ku tundî lê tê kirin. Meselen em çawa wê jinê perwerde bikin. Piştre ew jin çawa karibe malbata xwe perwerde bike. Çawa Meselen malbatek wek dibê dîmoqratî ava bike. Meselen jinên hene carna ji mal derdikevin, baz didin ji em çawa parastina wan jina wek dibê mueqeten bikin heta em karibin pirsgirêkê wê hel bikin. Yanî bêtir nêzîkî meşakilê jinê di civakê de bibin. Tişta nû birêz Roken ku li cem Weqfa Jinê heye û li cem çarçove meclis û rêxistinên din yên jinê tune ye em bibêjin. Ême rastî tiştê ku herî wek dibê baldar balê dikişîne û zêdetir û jinê dielimîne mihnetekê ku misteqbel îstîfadê jê bike di pêşeroja xwe de. Meselen ana gelek jin tên cem me dielimin xiyata. Pişt wêna re alîkariyê em didin wana çawa inu karibin inu xwe pêş bixin. Meselen zêdetir malbatê feqîr em nêzîkî wa jinê ku meselen malbatê wek dibê xizan çawa em alîkariya wa bikin. Meselen em dewratê temrîdê vedikin. Teban wek dibê bawername jî em didin. Pişt re em çawa alîkariya karibin di cîkî di kar bikin. Yanî wek dibêje inu gava em dewratê xwe didin em pişt re jî şopandina me heye ji wa jinê re gotên serdana me dikin. Ji xwe min ê bigota di biryarên kongir de gelekî vekirina navenda, vekirina kargehan, miamilan bibêjin yê cûr bi cûr hebûn. Em behsa karoyê û barê ji weqfê bikin bêhtir di vir de. Semînerên we derbarê çi ne? Ew navendên ku hûn vedikin çi ne bêhtir? Taybet ji bo zarokan tenha anî ziman ku hûn karê zarokan jî alîkariyê pêşkêşî wan dikin. Taybet we di vir de çi kirî yan karê we çi ye di vir de? Wek mişter got, Weqfa Jina Azad proje ew pêşkêş dike ji bo jin û zarokan. Weqfa Jinê di hundirê wê na di komîte hene. Komîta a tenduristî heye, komîta a perwerdê heye, komîta proja heye. Her komîtak jî emeliyê wê jî heye û nazariyê wê heye. Meselen komîta a tenduristî nazariyê wê nake semînerê ê ê sehî dide. Li gorî rewşa heyî. Meselen em bêjin di dema dawî de korona bû. Me gelek komîn, gelek mecalês, gelek wek dibêjin tax me îstihdaf kir û komîtê me yê seha derbasî wir bûn. Meselen ser korona wek bê şîrove bikin, eradê wê çi ne, çawa xwe jê biparêze, çi mal me vedigere, çilo meselen a di vê derbarî de. Qis yanî di wek gor rewşa heyî meselen penceşêra sîngê demekê me hemle ser dest pê kir. Gelek gorî rewşa heyî wek min got di aliyê wê yê emelî de, aliyê emelî de proje di aliyê meselen mistewsefat. Mesela mistewsefatê me li vê dekê didone. Wek dibêje inu bê bê tiştek inu îlacê îlacê pêşkêş dike û derman jî dide wana. Li tenîşta wê na îyadatê muteneqil hene. Meselen ana carna li gundewarê Dêrkê wan menatiqin hene nikarin xwe bigînin bi navenda bajar xasan jinê ducanî bin ya zarokê zêde nexweş bin. Em îyadatê muteneqil tev derman me eyar kirî li wa gunda digere ev jî girêdayî sihan e. Qismê perwerdê heye, qismê perwerdê ew jî nezarî û emelî heye. Qismê nezarî nû semîner in. Semîner xas jinêr in. Meselen çawa nû em gor em zanin heta texîr ne yanî nekeve fikrê jinê di guhertin çênebe ew nikarin ne karê xwe pêş bixe û ne meselen guhertinê têxe malbata xwe jî de. Vê derbarê de me gelek mijar girtin dest. Wek me got jî ino gor yanî mijarê ê ku em karibin alî wê jinê bikin em çilo şû em çilo wek wêna heqîqeta wê pên bidin naskirin û wê vegerîn li ser ya wê rast. Em jan em zanin meselen di demê çi jin xwedawend bû meselen ana em dibînin ebûdiyeta xwe qebûl kiriye û wek bê pê mebsût jî yanî bi erebî dibêjin. Ne vê tenê, meselen çawa karibe meselen zilamê xwe ew perwerde bike, hevjînê xwe perwerde bike, zarokê xwe perwerde bike, malbatek demokratîk demê pêş de ava bike. Ji ber ku yanî civak yanî jin tê xera bibe rast ew civak tam pê xera dibe. Û teban aliyê wê emelî de Ew rewdat, rewdat me pêşkêş kirine me cê musîqa û hedanê. Ew jî meselen gelekî alîkar ji bo jin jî û zarok. Zarok meselen wek dibêjin bi ê emrê xwe heyî dilîzin, mesela şatatê gor emrê xwe dibin û destekê didê jin jî jina karkir. Ana dema talî de me dî ke gelek jinê me derbasî saziya bûn kar yanî heta tu bêjî tu nema jinek betal ev qas wilo dibîne. Ji bo wek dibê karê bala wê ser karê wê bi fikra wê mirtah bi zarokê wê jî li cîkê amin bin. Ew jî hat pêş. Taban cê musîqa me zarokar vekir. Ew jî em zanin di dema talî di zarokê me heta lîstokê wa bûbûn ê şer bûbûn. Mesela gelekî bandor xasan zarokê me ê cihê go go şer lê çêbû gelekî nefsiya wa bandor bû. Em xwestin pişkê xwe ji wî cewî derxin me navendê ê musîqa vekirin. Qismê me yê di qismê projayî. Proje ew xas me go Aborî diqedimîne. Aborî em jî zanin meselen çi qasî jin cema azad bi lê xweseriya wê madî tune bi xweseriya wê aborî tune bi nikare wê azadiyê tam jiyan bike. Ev vî di vê derbarî de me hin proje qedimandin. Me şaxilin xiyata bûn, emaliye dewiyê bûn. Meselen ev dewra tê ê gotamrîdî emelînî vedibûn me piştre me dişandin cihekî di ji bo kar tê bikin. Rastî gelekî îstîfade jê hat kirin. Hûn wek Weqfa Jina Azad em bêjin çawa roniyê davêjin ser dosyayên tundiya li dijî jinê? Erkê we di vir de çi ye û di kongir de ev mijar hatiye nîqaşkirin? Rastî di destpêka weqfê de ev jî rastîke bêjin eno em bêtir nêzîkî van mijara bûn. Lê wek mişter got lê em piştî em ketin warê pratîkî de me hin Ev ev mala ev aliyana zeîf em tê diman. Lê wek biryar di kongrê de em hin birnamîc hat danîn û em çawa nêzîkî va jina bibin em wa xelas kin. Wek biryarê yekemîn meselen ana me mala parastina jin em ê ava bikin. Mala parastina jin û demekî jin tu dê yek dibînê rast û rê xwe li me bigire piştre em zanibin bê çawa meselen wek dibê demekî mueqet wê li cem me bimîne. Heta wek bê em rêkê jêr bibînin, em bê çawa mişkilayê çareser bikin. Behsa rewşa jinê li kampan bikin. Ti têkiliya we li gel wan heye, tiştek we ji wan re pêşkêş kiriye, mînaka min bêjin perwerdeyên team nefsî, alîkariya derûnî. Taban ana em her kampa xas bi taybet roj, kampa hol, kampa waşokanî ofîsê me li wir jî hene. Wek gon li wê dekê ofîsê me heye û endamê me li wê dekê rojane yanî wek dibê dirin ofîsê. Em ne em tenê taban ofîs ew em li wê dekê ne lê hin meselan munezemat alîkarî em bi hev re dikin. Em Celsatê nefsî didin wa jina, meselen emal yedewiyê bielimin karekî ji bo ino meselen yanî wek em dibêjin çiqa meselen jinek daiş bi lê ew dimîni jin bi talî em karibin destek bidênê çaro di her welatê xwe heta golvir bimîni kari wa zarokê xwe bir yek rast jiyan bike. Ji xwe min ê bipirsiya projeyên we hene ku jinên daişî jî hûn li kampan hişyar bikin, tewîye bikin. Tiştekî wilo di ber derbas wî we kiriyê? Zaten ana li kampa hol û roj ew jinê DAIŞî ne. Wek mişter got jî yanî çiqa tehda DAIŞ li milet hebû jî lê wek em wek jin kar dikin. Me pir destek dayî wana heta celsatê nefsî û heta wek mişter got emalîye dewiyê gelek meselen Tiştin terfîhînî ji bo jina, celsatê meselen çawa xweş wê ew ew wek bê ew qewqe'a DAIŞ ew xistibûnê xweş wa derxin. Gelek jin wek dibêj cê derketine û heta ino ketine nav me dijî û heta ew bûne semînerê nefsî didin û semînerin di li kampa. Plên planên we em behsa wê bikin ji bo li pêşxistina têkiliyan di navbera we û rêxistinên tevgerên jinan yê Sûrî bin yê cîhanî bin em behsê bikin. Tu têkiliyên we li gel wan hene ta ku stratejiyek kar were danîn ji bo karekî hevbeşiyê jinê. Rast ana di dema hazir di rastî hîn tîkeliyê me wek dibêje bi weqfê ê ji derve re hene bes gelkî zeîf in. Biryarek di kongre hat standin em wek Weqfa Jin a Sûriyê em têkiliyê xwe li gel hemû weqfê cîhanê xurt bikin û di demê pêş de em kongrekê li dar xînin ku hemû weqfê jine ê cîhanê tevlî bibin. Ev jî biryarek me ê di kongrê de hat standin. Em bên ser mijarek din rewşa xwekujeriyê yan întîhar wekî bi erebî tê gotin. Di nav jinên ciwan de pir bûyî yên ku temenê wan ji 16 hetanî 20 salî ev yek pir belav li herêmê. Komîteyên we di vî alî de kar dikin yan çawa ye? Rast e ana semînerê em didin. Ê ê qismê tedrîb, qismê perwerdê jî û qismê siha jî me ku gor rewşa heyî. Meselen ana komîta a perwerdê Gor rewşa heyî meselen me got ino întîhar zêde bûye. Întîhar dema dawî zêde bûye xwekuştin xas nav di jinê ciwan de. Ana em di hin carna em hemle dest pê dikin kampanya. Meselen ana dema dawî me kampanyak dest pê kirî ser sê meha. Ji yekê meha şeşa heta siyê meha heşta. Kampanya me a fikirî meselen bi navê jin û malbat e. Di hundirê xwe de gelek mijara vedike. Ew mijarek jê mijaran a xwekujiyê a întîharê. Ino meselen çawa karibe va ji malbatê destpêkê de. Ez tiştekî ji bêjim ev kampanya me ne tenê jina istihdaf dike zilam jî mezin ji zilamê malbatê jî ji ber ku em jî giyan wek dibê fikrekê ino heta zilam perwerde nebe perwerda jinê tenê ne kafî ye. Ji ber vê na jî perwerdê ê demê pêşî me bên û destpêkê di ev kampanya me me zilam jî istihdaf kirin zilamê malbatê û ji ber ku ji bo ew jî yanî ew jî alîkarî yanî wek dibê barkî mezin dikeve ser milî wî na jî di aliyê derbarê azadiya jinê de bi ya pirsgirêkê jinê çawa çareser bike ew tevlî semînera dibe. Ji ber wilo em bêtir malbata re bêtir meselen rûnên bêtir bi dê û bav re em karibin vê mişkilê bi hevdûr çareser bikin. Derbarê dana keçên biçûk, zewac el qasîrat em behsa wê bikin. Ev ji aliyê we tê şopandin? Rastî di dema dawî de ana zeîf ket hebû me dişopand lê dema de ji ber ku komîtak me bi xwe di weqfê de heye a hiqûqî. A hiqûqî ye em mijarê wilo digirin dest û wek dibêje em karibin çareser bikin bi cihê ê ê menîdar. Di dema dawî de zeîf kir lê ana em hewl didin cardî em xurttir bikin û heta ev mijara zewac li qasîrat ev jî di kampanya me de di himla me de di hundirê mer'a û aîle jin û malbat ew jî di wê dekê cihî digire. Birêz Roken heger em rewşa jinê binirxînin di heyama van 11 salên ji şer hûn çawa dinirxînin rewşa jinê? Rastî ana em bêjin jin berî wek dibê şoreşê di herêmê me de jinê berê wek dibê erdiya ku wê ne hebû erdiya ku wê azadî hebû lê nikarîbû bêje wek dibê kar bike tê de ya meselen derxe azadiya xwe li hin mila de. Piştî şoreşê em zanî jî navê şoreşa me bi xwe bû şoreşa jinê. Rastî bû çima di hin mila de fêlen jinê bêtir xurtir bû. Meselen di hin saziyê me de mesela wek saziya ziman piranî wê nake ê gokar kirin jin e. Meselen em bibînin çawa çiqas ev muesesatê me nîsaî zêde bûn, çiqasî alîkarî dan jinê. Meselen rastî gelek pêşketin çêbû, gavin gelek mezin avê hat avêtin lê em nikarin em bêjin em giyan wek bê serê sedî daxwaziya em dixwazin. Ji ber ku çawa hîn xwekuştin heye, hîn tundî heye, hîn car car carna jê jinê me xas dê saziya di bi eqliya zilam kar dikin rastî em bêjin. Heta meselen em bibînin jinik me tundiyê hevalik xwe jin dibîne di muesesa xwe de tundiya jinê dibîne. Yanî hîn ev yanî em nikarin yanî ev civakek bi çend sala te'delê hatiye em nikarin di rokê û di dua de di salekê û di dua de biguherînin. Di demê pêş de yanî hîn jî weqet yanî ji texelikek dibêjin ev ji 5000 sal heta anha ka jindê jinê tundî dîtiye ew qas weqet divê jî ku jin cê xelas bi rastî. Gavin hatin avêtin gavin gelkî baş in, gelekî pîroz in, lê hîn jî jêr divê ku em karibin jinê ji va pirsgirêkê û di civakê de jiyan dike em xelas kin. Vê bipirsim di dawiyê de, di milê gundan de projeyên we hene di alî çareserkirina melefat yan dosyayên jinê gundan. Ji ber ev mijar bawerim tîm û akîbên taybet jê re pêwîst in. Tu gavên we di vî alî de hene hûn ji me re behsa wan bikin? Rastî ji dibêjim di aliyê nazarî de em kêm in. Lê aliyê pratîkî de me gelek destek daye jinê ê gunda. Wek miştergo îyada muteneqil ji bo jin û zaroka li gundewarê Dêrkê û li gundewarê Hesekê jî heye. Meselen çi gund meselen em ziyareta gunda dikin hebin ê dewratê xiyata bixwazin ê dewratê tamirî dixwazin em derbasî gelek gunda bûne û wek dibêjin me gelek jin jî perwerde kirine di vî milî de. Lê di aliyê semînere de ana di kampanya me de me dest pê kiriye em çûne derbasî gelek gunda jî bûne. Em heta biryarik me bû em bêtir xurtir bikin yanî vê têkiliya me bi jinê me yê ku dûrî bajar ê li gunda. Gelek spas birêz Rokan Xişo. Gotinek dawî peyama we hûn dixwazin çi bibêjin? Spas ji bo we kişa û ji bo heme guhdarê bûyer. Ez bêjim em dest nû em çiqa em jin ewilçî dest destekê bidin hevdû em alîkariya hevdû bikin em bêtir hevdû xurt bikin di saziya de bi di malbatê de bi li hemî cî bi piştre em karibin ji bo em karibin em malbatê jî wek dibê perwerde bikin Ser azadiya jinê, ji ber ku rastî jina azad bingeha civakek azad e. Spas Roken Xuşo, endama Rêveberiya Weqfa Jina Azad li Sûriyeyê ku di mêvana me bû. Spas ji bo we jî û ji bo hemû guhdaran. Guhdar û temaşevanên me, mijara me derbarê kongreyê yekem yê Weqfa Jina Azad e ku li dar ketibû di vê mehê de li bajarê Qamişlo ji Weqfa Jina Azad jî 2014 de hatibû avakirin li herêmê. Careke din spas bo we tev dan. Piştî vê navberê li bendî me bin xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.